Dezgeha Xêrxwazî ya Barzanî li Efrînê bi munasebeta Cejna Qurbanê alîkarî li ser hejmareke mezin ji zarokên sîwî belav kir. Dezgehê ew zarok birin cil û bergên cejnê ji wan re kirîn. Zarok gelekî kêfxweş bûn. Piştre dezgehê ew zarok birin cihên lîstikan, zarokan lîstin, xwarin xwarin û kêfxweşiyeke mezin anîne ziman. Yanî di vê cejnê de mala Dezgeha Xêrxwazî ya Barzanî ava bi bi rastî ku zarokên sêwî, bê bav, bê dayik bi vî awahî di vê cejna qurbanê de wan kêfxweş dike. Hiro li Efrînê wekû Dezgehê Xêrxwazî Barzanî me xwest em dilê mindalê dimayê ezîz xweş bikin. Wekû hûn dibînin nizîkî 70 mindal hiro li dezgehê kom bîna, em kê bi xwe re bibin jê re çîçik cil û berg bikirin û bono re yarî bikin û xwardinekî xweş jî ji pê bidin û wextekî xweş bi hev re derbas bikin. Me xwest em dilê zarokên ezîz hiro xweş bikin. Bo wê wek hûn dibînin nizîkî 70 mindal me haniya cîgeyê cil û berg te hindek cil û berg bikirin û duayê wê em ê bi hevdu re herin geme yarî bikin û xwardinekî xweş pêk we bixwin wextekî xweş derbas bikin. Em îro li cihê lîstikan e, lîstikê zarokan e, Dezgeha Xêrxwazî Berzanî nêzîkî 70 zarok xwedî li wan derketî îro bi boneya cejna Qurbanê ye. Dilê wan gelekî şa bûye, dilê wan gelekî geş bûye bi vê hatinê. Sibê va em tev wan derketine, tev stafê dezgehê li Efrînê. Bi navê Xêrxwaziya Berzanî îro me zarokên ezîzan dawetî dezgehê kir û ji wir pê de em çûn me cil û bergên cejna qurbanê ji wan re kirî, ji wan dilê wan kêfxweş bikin û niha jî em li xwaringehê ne, me xwest em xwarinekî jî bi wan din. Wekî nemir Mile Mistefa Barzanî gotî cihê şanaziyê ku mirov di xizmetê miletê xwe de be. Xweş e. Êm gelekî biha bûye. Ji ber wê yekê jî kirîn û firotina pez li Efrînê hema bêjin rawestiyaye. Li kêleka bihabûna êm hem bêkarî heye hem jî dahata xelkê gelekî kêm e. Kar tune yanî eger kar tune be wê xelk pereyan ji ku bîne? Tune. Niha her kîloyek goştê mehan di navbera 4 heta 5 dolarên Amerîkî de ye, biha ye. Ji xwe re hesab bikin wê kî bikaribe goşt bifiroşe, wê kî bikaribe goşt bikire û goşt bixwe. Berxîn yê ji 5 û heta 5 nîvo ye. Me noko didu firotin bi 5 û 5 sino. Û me ê yek firot bi 50 rubî kêm. Hewa weznê xwe 45 kîlo ye. Û berxê me 4 û heta 4 nîvo ye. Hesab bizin heye mesela bi 200 dolar, bizin heye bi 150 dolarî, bizin heye bi 300 dolar. De hesab dêr mî heye mesela bi 2000 bi 250 dolarî. Hesab dewîr. Em li bozora Efrîn û Weqfa Îdê Qurbanê î milet pir bes bi milet re tune bikire. Allah saadê milet be layî merî xwe der vojê re pere der dişînê. Zaf kir û berxînê 50 heta 5 rub goye. Kîloyê gênde 5 dolar rub goye. Î me 4 heta 4 nîvoye. Allah saadê milet be. Milet pir e. Bes bê eşirê tune wellahî.